Bugün Kürtçe ile hakim olamazsın. Kürtçe ile savcı olamazsın. Kürtçe ile hukuk yapamazsın. Di videoya ku enhat ama çekirde Perinçek iddiat kir ku Kürdi di pîşeyên hukukê de nikare bê bikaranîn. Gelo gotinên Perinçek rast e. Kürdi di hukuk û hemû waran de têra xwe dewlemend e. Li aliyê din Tirkî piraniya têgehên hukuk û zanistê ji zimanên Erebî, Farsî û Ewropê standiye. Têgehên resênên Tirkî pir kêm in. Bi rastî Tirkî di vê wateyê de zimanekî berhevkirî ye. Binêrin çend mînakan. Peyva adalet Erebî ye. Lê di Kurdî de dad e û bi temamî Kurdî ye. Hak Erebî ye. Di Kurdî de maf e. Mahkeme Erebî ye. Di Kurdî de dadgeh e. Avukat ji Latînî tê. Di Kurdî de parêzer e. Wekî ku tê dîtin têgehên bingehînên hukukê di Kurdî de resênin. Lê di Tirkî de bi piranî zimanên din hatine standin. Dewleta Tirkiyeyê 100 sale heye. Lê hêj têgehên hukukiyên resên çê nekiriye û êrişê Kurdî dikin. Ev nayê qebûl kirin. Di encamê de ew ê bi zanîna dewlemendiya ziman û çanda wê jî êrişê we bikin û we biçûk nîşan bidin. Ger hûn vê dewlemendiyê nezanin û neparêzin, hûn ê bi derewên wan bawer bikin û ji zimanê xwe şerm bikin. Vîdyoyê ji Perinçek ve bişînin da ku careke din cesaret neke êrişê zimanê me bike.